Hurmdar bî serî de em xêrhatina we dikin we jî zehmet kêşa we xwe gihanda ma hûn gelekî bi xêr hatin ser çava li wextê ekem bêjin ferman yanî fermanên ma nayêne hesabkirin li vê fermana dawî a 73 Daîş li Sûriya dengê ji xwe anî ma ji xwe re nebir. Hetanekî kete hidûdê Iraqê û kete Mûsil û Wan û me xwe bi rêxistin nekir. Ma me nikarîbû heke me bi rêxistin kirîban me karîban berberî Daîş bisekinin û îhtîmal hebûm Daîş bişkênînin jî. Hece em me yek û din negirt bes hema baş bû jî dîsa li Gerzerik û Sîbayê şerinî baş çêbû. Şerinî baş li van her du micemeyên me de çêbû. Wekû dî yekî gelek li ber xwe neda. Wextê em bêjin ketiye Mûsil de min got me ji xwe re nebir wekû dî jî Hatin derdorê di Girzerê di Til Izêr û wan wan derdora xwe bi cîh kirin. Dîsa me got ne tişteke tune ye. Hetanekî êvarekê gotin wê Li Gerzerek din em li ser Sîbayê bûn, em jî çûn. Ma Sîba hêla û em çûne Gerzerek. Me got şerek biqewime da em jî karibin beşdarî vî şerî bibin. Em çûn tiştek nebû. Em di sê şêva li gund man, tiştek çênebûm, dîsa vegerihan ser Sîbayê Îsî Tepa. Em çûne ser Sîbayê Îsî Tepa piştî hingê bi di sê roja şêvekê saet di do li Girzerik dan. Saet di do li Girzerik dan me got me pê ve çin. Hevala got na pê ve neçin got hûn nikarinê. Ji xwe bavin. Hûn çûn hûn ê bêne kuştin, dev jê berdin. Ew besî xwe ne. Werhasil etatê wan jî kêm bû, hinekî şer kirin, hinekî li ber xwe dan dawî şikestin em bêjin. Dawiya wê şikestin. Em man heta saet heşt. Li Xerbatê qewalan bêjin pişta Îsî Tepa. Saet haşt em noş wê derê em sehebîn em hatina Cidalê. Piştî ku em ketîne Cidalê teqînek hat. Dengê guroka hat, ev çi ye, ev çi ye? Gotin bi ser mala Mehmûdê Xurko wan de girtine. Çawa? Got DAIŞ kete wan nêv wan de yek nehêlan. Me got em pê ve çin, em çon me dî yek bazit da hemû xwîne got vegerihin. Got vegerihin wê we jî kujin. Wala axir me ew hilgirt me anî. Ew hilgirt me anî em man li cidalê êd wan mêr û ew kuştbûn û keçikû jin û ew birin. Em man li cidalê her di sê roja carê hicûmî me dikirin. Hicûmî me dikirin li cidalê me jî weka îmkaniya xwe me li ber xwe da. Werhasil 35 roja em li cidalê de man. Carekê ez bêjim roja sihî bû. Roja sihî bi qeweteke giran teng û topê xwe hemî hatine ser me. Herê bêhtir ji pê îşayî me keçikeka mirî dît ez wê gelekî îşam. Keçikeka mirî li geliyekî de a mirî bû. Zarwên me hatin gotin a sax e. Me got ka sax e kam çin bînin. Em çon a mirî bû. Ew keçik me li wir veşart tiştê herê bi zehmetê min dîtî ev bû. Min got te ew xelef hate kuştin, me li wê derê vêşart. Ew hinek pîr li qubê de bûn, hemûk hatine kuştin, hinek dayik bûn. Ew hemû me li wê derê vêşartin. Yanî jiyaneke bi zehmet bû, bi zehmet bû yanî. Ger tê nizanim we dît ya we nedît. Zehmettir nebû. Tu hinekî qala wê kî jî bikî. Mesela hatina gerîla bi hawara Êzîdiya ve hêviyeka çawa ava kirin nêv Êzîdiya de? Hatina gerîla yanî hêviyek ava kir a geleke qenc yanî wextê ke me vehatîn yanî wek ewil ba me çêbû yanî Weka em çi bêjin şicaet çêbû. Me got heval me ve hatina em karin bêtir li ber xwe bidin. Û me wan û Êzidiya û hevala û me li ber xwe da û me seytere li ser wan kir teqrîben. Piştî hingê bi çendî Teqrîben şikestin. Yanî neman. Hala hêviyeka geleka mezin me re çêbû hatina hevala. Xwedê wan jî bisitirînê we jî yanî gelekî qenc bû. Erê rast e ke ne ji van dar û kevra va yanî îhtîmal hebû sê cel hew cendî di bimirin. Ne ji van sîha va û ne ji van kevra va. Hineka xwe da ber kevra, hineka xwe da ber sîha. Heta êl dî çûn av jê re tanîn, nan ji cihekî tanîn, heta wê halê ew felitîn. Bika em hatin serê kahniyê, piştî em bi cih bûyîn, naylonekî bi tinê bû, min gote te li mal jî me ew naylon ew dikir, pa bû zivistan talî bi ser me de. Ev şêv seqeî ev roj çi roj derdiket vêca ew dilopa ser me de dihatin. Cilên me ziwan nedibûn. Ferman em bêjin a berdewam e xelas nebûye hîç. Yanî her ro pîlan li ser me hinin û ew hinin. Em nikarin xwe ji çiyê berdin. A dîtirê jî gundên me meselen Girzerik hema elxamên ew ên yek nikarê çê tê de. Yanî hetanekî safî nebe ji van elxama ji van tişta yanî şixula bi zehmet e. Bi şertê de nikarê bi eyşê çon û hatin û ewa tê de bi zehmet kete. Hemû mayîne tê de ne. A dî me çiwa extar kire ji xwe re. Em deviştiyê bernadin. Niha li vê derê me erd kiriya û me cihê xwe çêkira û me ew kira em ê li vê derê mînin heta ta ferman bi dawî dibe. Te got bêy veger ewekî bi zehmet e yanî însan eke ne li cihê xwe bê mesela wê çawa cihê wî çêbê jê re. Însan lazim e dev ji cihê xwe bernede. Lazim e ev ê di kampa vegerihin. Karekî wan li wir nema, şixulê wan li wir xelas bû. Lazim e êzdî hemû kom bibin heta ku tiştek jê re çêbibe û dev ji milk û mal û ew ê xwe bernedin. Li vê derê jiyan wê bi rê ve çê. Ema li wê derê taliya wan e bi zehmet e.